چی برنامه مجارک و میوانک دم باش تماشوان هجا دبی برنامه مجارک و میوانک ده امهنه کل سر یکی گرانی باخبن و که میزانن یکی گرانی نزیک به و به مناسبت یکی گرانی کتکار و کارکر روژا آمریکایی روژا یکی گرانی دکن و هاو دکو بگرسی بتیگ و مشو خطشاندان داربخن یکی داری به که امی ایرو برای خوبتن آمده لآمده نها بمره اندازیار چاندنی و هفسرو که اوده چاندنی یا آمده برس سامت و جمان هی برس سامت هم خیراتن ناو خیر دابن سریت سپاس شنها دا امیگی گناه لوا پیروز کن ای سال کتکار کارکر به پیام پر جدا و به روحکی پر جدا یکی گناه پیشوازید کن سرید یکی گناه جبنا و تچواده و ای سال هم معنی چواله بارد کن بله ازید سریدا همو تماشاوانان و به روح یکی گلانه پیروز کن براستی yani ام edi یک قناعه کی جدا ام قیاد کن ما ایسال edi شورا کرد بنگه مگو işte بهورا ام یکی گلانه بهمو سازیم خورا بهورا یک اوکی کی دیار بکن و بی هوایم ججنه دیار بکن tabi evya euro roş emzanın duvalatta her ro dali kayrana enflasyonu da yek ökeki heye dijiti da edi gel bukute nemir diji hem xabatkar hem jotyar yani hemu kaden civaki dali jiyane da pırsgırek keki mazın tedahanin yemezi emdali qada kede da yeku xabatken keda hududun evki hududun hemu ev kedawan te xwarin u diçe ya ji şerra diçe yazı ji paramiliter henek insana ra heftiş diçin çünkü xabata ku yeku dinav kede da xabat dikin bi vergiya xo ew vergî hemû jiwan tê sandin û tiştê cûreyên xirab ta tên bikaranîn hem em divana di nav ewkê da zanin şaredariyan da dibînin hem di wîlayetan da dibînin hem di siyasetê da dibînin di hemû taxan da wek ewkekî dimijînin gel dimijînin ji ber wê kezî me got bi duruşmekî em dibêjin işte باشتی و وکهوی و به هفره ام لقاده بن لسر بنگها وی درشمه مگو ایسال یکی گلانه ام بی هوای بدم نشانده بله نه پیمه هشت آذاری جی در باس بو و بیشتر کی آذاری نوروز جی در باس بو هشت آذاری و نوروز و باندار ها چهار سر یکی گلانه بکن و برای حکی چهار yani براستی ev işte yani ruhi heşte adari u nevroze her tim bilinde her tim moraleki pırnazine jiboy gelzi yeke gulanezi em dibêjin büyü ruhi em ê bikarbînin büyü havayê me amede kariyê xwedî me diyar kiriye kolan bi kolan hem xebatê me henin hem ziyaretê me henin bi ketkaran ra bi esnafan ra bi sazî û dezgehên ku nav bajar ra bikar dikin yek bi yek hevdîtinê me û bangewaziyê me ji wan re heye li hember vî jî em bi rastî umîdwarin ji ber ku di kolanan da di taxan da gava em digerin xebatkar ketkar bi ruhekî pir fireh nêstayî nîşan didin divên teqez em ê li yekê gulanê bin em ê zî li wa xwe îfade bikin bi duruşmê xwe
و bi duruşmê xwe yên azad em ê xwe îfade bikin. Yadin taybetî dema ku mirov li qeza kedê nere pir berfireh he. Tenê sendîqa, tenê ode, tenê dernek navdejîna bin. Yani em dibînin ku bi 10,000 kesên ku wekî karker nayên dîtin û kedema tên xwarin henin. Karkerên zeviyan, karkerên demsalî. Ji bona vana xebatê we çi ye û vana hûn ê şixwazî tevbê rojê bikin, ev çawa bê rojê pêşwazî bikin. Yani ji bo van ewkan hemûwan amadekariyê me hebûn. Em gihîştine kolanan yê ku işte bi demsalî diçin, xebat dikin, kar dikin. Me bû wan razî yek hevdîtinekî çêkiriye. Tabii ev qada hemû ketkaran e. Em ji ber wî yekê ji xwe bangawaziya me hev tişt e. Yani divê evî çerxê divê gel em bidin seknandin. Bi hewakî em li hember viya em bikarin xwe bi rastî birêxistin bikin. Ji ber wî yekê zî yekê gulanê ji bo me fersendekî û armancekî ye. Hem cejnê pîroz bikin û hem zî duruşmê xwe azad bidin ew kirin û hem zî li hember ev zulm û ev diziyê em bikaribin xwe birêxistin bikin. Yekê gulanê ji bo me bingeh e ev tişt. Belê. Dema ku mirov li tabloya kedê dinere. Îro li Tirkiye ked çi qas tê dîtin. Reja betaliyê zêde ye. Li gorî we ev îstatîstîk, ev reja ya betaliyê çawa ye û ev keda nayê dîtin çima nayê dîtin. Tabloya ku di îstatîstikên Tirkiyeyê tê dîtin û ya we çawa ye. Yani bi rastî emana vî hewayê mezetin. Yani TÜİK şu an her dem yani bi bingeha ew keda dine meşandin. Yani hemek bi sistemê re xwe dide ew kirin. TÜİK ji bo me ew nîne. Yani yek ewkekî nade diyar kirin. Fakat em vîya zanin yani insanê hem ji pandemiyê ji henin û yêku anaha işte wek xwendevan tên dîtin sedî sê ev kes henin lê ev xwendevanî zî wek Tirkî dibêjin hîleyê şerîye. Yani hem ji ewkê dixînin yêku bêkarin û xebat nakin ji wî ewkê dixînin û wî nüfusê û bi wî hewayê didin meşandin. Ji ber wî yekê ewke yani em bi vana ewk nadin diyar kirin. Lê ev tişte ye. Mesela bêkarî ji goranê bajara cudatiyê wî pir zêde ne. Herêma Kurdistanê dijî sedî şêst hefteyî insanê ku bêkarin ya zî işte ancak bi qûtên nemir dijîn dijî sedî şêstî li alîkî din zî tumêzet ki ev debara ku li var tê kirin li van bajaran da tê kirin hemû ewkê wî ji va hildikişînin û dibin li hinek ciyê dinan da didin ew kirin. Yani nêzîkî 4 sal em vî tiştê dibînin li bajar da îhaleyê ku hatine kirin sedî heştê ji dervayê bazirganên dervayê bajar dane wan û ew digirin. Yani tiştê ku hilberîna ku vî bajarê de bi keda xwe zî tê kirin ew tiştî dîsa ji vî gelê tê sandin û dibin bajarê dinan da wek mejîkî dagirkerî lê mezet kirin. Ji ber wî yekê ewke yani em tenê bi ser ewkê nikarin bidin meşandin. Yani tenê Reja ciwanan ya betal yani ciwanên bêkar rejeya wan orana wan çi xwast ya jinan çi xwast ev çi xwast tê dîtin çi xwast nayê dîtin. Li Tirkiye rejeya betaliyê çawa ye? Yani ev tişte zana sedî bi sedî ewk herim wê tiştekî şaş be ji ber ku ewkê tam dawî êdî milê mize nekir em dawî biçixasî bûn.
tabii ev işte yani hem rejeki bilind heye dali yeku betaliyede u dali din lazı yeku dixebtin şu ev maaşı ku tedayın şu tişteki karşı hember enflasyon tişteki bir küçüge yani jiberuye ki evke yani tane evkniyle yani betali tenina yeku xebati kar dikin xebat etkin kede dedin evzi rasta rast hakkı nagir و حق جیانا با آسانی بجین او دبار ناگیجیوان یعنی تنه املاو که ملزه ناکن باشه جن دما کمرول کدا جن ناره جن مالی دخبت نوزدی دخبت جی کارمن فابریکان دخبت کدا جنش خواسته دیدن و نزکاتیا کدا جنش چوایی دالی حکمته yani ana hükümet şu an çaveke o kulevke mizenake yani ketkaran xabatkaran mizenake şu an jin her veki edi jera oknine yani jera yek okeki vek mrovahi yek okeki nada peşiyahu yani enviya sözleşme bu İstanbul'e betala sözleşme İstanbul'e dazi hem düğünün bu çaveki büyü havayı mezatke tabii levkirna ve işte emecinan jubak peşaroji hem okdidin pe filan beban henek çtan bilev dikin le fakat tugava le kadem zeki levke mezeki büyü havayının naymeşandı raste yani jinin kul malda dixaptin ev tişt şu nayeditin kedavan nayeditin le fabrikanda besi orta tem xaptandın ev kedavan nayeditin disa jilinku diçin bidemsali dixaptin li bajaran diçin fındıkan u vesaire diçin wan doran ve hemu eziyet u evke wi tedi te evkirin wi evke te dacilen le kedavan disa nayeditin yani vek sigortaki vek evkeki garanti evkeki jumara yek evkeki nahatiye romuştandın. Bele. Yani jberiye ki varçtan ve gere hemu yek biyek maruf belev bike u evana edi vek edi talep bide peşiyahu evana talep edmedin. Jboy peşaroje jininku işte bir demsalit xaptin hün hem garantiya kedavan و hem sigortaya wan و hem de tenduristiya wan ve bu demeda ve çabe jboy tenduristiya ve garantiya van tiştan jboy peşaroje ve tekoşineki duvi havayı be meşandın u jineko dinav maledane u dinav maleda uktin jboy vi ve gere disazi yekevkeki be meşandın evana hemu yeke gulane jiboy vi çte vesile hemu rengi xo u hemu duruşme xo yeke gulane da diyar bikin u piştevizi eftişt bibe rehsineki bigelemperi evet daha jbuna yeke gulane bernamek çawar peşavayı amede ul kursani kengi ul ku meeting benzarsın u meşhurdardı peki Fransızca yeke gulane ya kursani tukar mı yapar? بله افسه آنها işte مگوتیه işte لعمد روحای سرکه işte bu be meşandın vak mitinge ki em bidin diyar kirin bidin meşandın disa leci ku miting naye kirin disa zi karker ve bijivin vak daxuyani vak kortej ve disa çekin و bu korteji herkes bir rengi xo ve daxuyani diyar bike yemezi disaziyye ki gulane em meseri le daye meydana istasyonu her sazi
ve kortejeki devle evke ve devle yeke gulane ve programı amede hatiye kırın. Jiberu yeke hem velua geşedaneki hoş bir diyar kırın. Hem de be vesileki cejneki ve be amede kırın. Le me evit işteci hani peşaxu hunduzanın roya arafeya cejneye cejne Ramazaniye jboyku hanek dali urfu adetan da ali evare diçin ser mezela me cejne me go em dehanda saat dehanda em desvekin broş jiberku ali evare işte gel bikar ve disazi hazırya cejne Ramazan izibke yani hem du cejn behevra dijik yani hem cejna yeke gulane roya du yizi hem dubin Ramazani bele باشه ها کی بشتری و میتینگی ببر یعنی کسی به کاتین کو بشتر ببن دیارن وکی سندیقا وکی اوده وکی کمله وکی پارتی وکی رخصنج وکی کی بشتر ببن ها پلان سازی آورده کی هنه همو sendikayın karkera yani tane disk genel iş tenena hemu sendikayı karkera medavet kiriye ve tevle bibin disa keske tumo ve TTB evana ve tevle bibin o deyin esnafan muara hevditin hatiye çekirin sanayi da yekû dixebtin bu ara hevdîtin hatine hatiye çêkirin fabrîkayê ku têda tekstil û ew tên ew kirin bu ara hevdîtin hatine çêkirin vana hemû wê tevlê bibin dîsa ÖHD'ye İHAD'ye işte inisiyatifa haqî inisiyatifiye vana hemû wê tevlê bibin wek partî zî hemû partî medavet kiriye esereke HDP karkeran partiya karkeran û hevdû vana jî gotine em ê tevlê bibin wê ew jî bi girseya xwe wê tevlê li vî yekê gulanê bibin yani bajar hemû bi hev re wê yekê gulanê wek buharekî wek cejnekî û dîsa parastina kedê wek parastina kedê wê nêzîkayîya wî û ew kevî bi wî hewayê bimeşîne. Ha وسرdan وکی کمیته آماده کار و سری لیدایه چون کازا استاسیونه نکی برنامه و روزایی که گرانی تو کار مپار بک ev bername ev tişteye yani mego ve kortejê wê tevlê bêkirin mezede ji bo ku ew kê dirêj nekir mego bername da wê tenê yê ku komîteya amedekar wê yek daxuyanîkî wek ewkekî wê diyar bike û wekîlên ku bi rastî bi wijdanin me bana wekîlan kiriye me gotiye wekîlên me wê tevlî tiştê bibin ji ber ku îrada gelin hemû ew kê gel ew jî zanin pirsgirêkê gel ew jî zanin ew ê tevlê bibin û dîsa geşedanî heye wê me bana hunermend kiriye hunermendan kiriye hunermendên ê keskê yek grûbekî wan heye ew tevlê dibin yê din êzî bila sürpriz be ولاتی روجاوا انگو ترکیه یکی گلانی چهارتی پیشوازی کردن و خبرتی چوای yani li Türkiye'de em dibêjin yani kes dîst tumob tetebe pêşengiyê dikçînin dîsa li İstanbulê li Ankarê li İzmirê li Çukurovayê
دیسا پێشنگتی دیسا ev kesk dîstimo tetebe vî platformê wê bi wî hewayê bidin meşandin. Tabii li Ewkê dîsa li Enqerê û İstanbulê wê bi girseyî dîsa tevlê bibin. Hewldanekî li İzmîrê bi dîsa bi wî şiklî ye. Dîsa siyasetmedar û iştera bêjin xebatkarên dinan zî bi wî hewayê duwazî yek amadekarîkî bi wî hewayê hatiye diyarkir. Paşa îsal yekê mîtingên yekê gulanê dibin şerekî de pêşkemek û başûr şereka dest pê kirin. Divê di van mîtingan de peyamê we û daxwazê wê çi bin? Yani hûnê çi bixwazin? Şuxa serî de me gotiye yani demokrasiyê ye. Me gotiye em ê demokrasiyê wek ew em ê diyar bikin. Em ê aştiyê em ê diyar bikin. Em ê wekheviyê diyar bikin. û em ê azadiyê diyar bikin. Yani bingeha konsepta meya ku de Ewkê de yekê gulanê de ev tişte. Em şuxa zanin yani jiyana ku anaha li Tirkiye tê meşandin bi zihniyetekî faşîzm mê tê meşandin. Faşîzm her tim ji bo ku gel bi xwe bide girêdan êrişê li dervayê welatî dike. Heta Lübnanê çûbûn. Hêzî paramilîter Ewkê vî faşîzmê Lübnanê Rojalata navîn û li hemû cîranên ku cîranê vî Tirkiyeyê ji xwe re kiriye neyar û bi wî hewayê daye ew kirin. Zihniyetê awa kîno divê gere meriv aşikar jî bike. Yani hem bibe di yekê gulanê de û hem jî her roj meriv bikar ve diyar bike. Li Kurdistanê jî dîsa zî zihniyetekî awakî dagirker îro roj li Amedê zî bi wî hewayê tê meşandin. Li Başûr jî bi wî şiklî de meşandin. Rohelat zî dide meşandin. Yani zihniyetekî awa faşîzm e. Em ê dîsa bi wî hewayê duruşmê xwe jî yekê gulanê de di qadan da ser aşitiyê. Li hember şer em ê bêjin aşitî. Bi wî şeklê em ê diyar kirin. Baş yani ha dibînin ku zext û tundiya ser kedê û karker û kêrkaran zêde ye. Wekî qada kedê û karkeran hûnê ji hev şûn de xwe çawa birêxistin bikin û hûnê vê salê çawa pêşwazîn? Ev tişt heye yani bi rastî qada kedê her tim wek platform xwe ava kiriye. İşte yeme işte platforma bêjin kedû demokrasiyê. Tabii ev hewldan ji bo pêşerojê wê bibe wesîle ji bo hinek tiştê karê dinan zî. Ji ber ku anaha tenê yê ku xebatkarin di nav vî Ewkê de ne, di nav vî platformê de ne. Pêşerojê em bawerin ev platform wê daha fireh be û wê daha berfireh Ewkekî bide meşandin ji bo civakê. Yek Ewkekî me wanî heye ji bo pêşerojê. Pirsa me dawî yani ji bona ku ket nê xwarin û heqê kedê erzan nebin. An jî kedek erzan pêş nekirin. Ew jî ziman taybetî karkerên zeviyan karkerên ku wekî karkerên dîtin kedawan tê xwarin an jî pir erzan tê dîtin. Banga we ji karker û karmend û kesên ku kedê didin ji bo xwe birêxistin bikin û dibin ciwanên sendîqayên dikom bibin. Banga we ji bona wan çi û ji bona wan hûnê çi? Ev tişt heye yani em heta birêxistin nebin. Ev tişt wê wanî derbas bibe. Wê keda me wê bêxwarin wê bêdizîtin ji ber wî yekê piştgirî û piştîvanî divê gere bêdiyar kirin. Em hem piştgirî bidin hev û hem jî ev barê ku êdî tê ew kirin bi hev re em rakin û piştîvanî jî em bidin diyar kirin. Bangewaziya me ev tişt e yani ji hemû
قادن کو işte دوی او کدا تن خبات کن و یازی او کیوان هه بر پرسیاری کیوان دوی چتره هه به هفرا جبوی پیشا روزه ام حتی خونگی جن هف پشگیری اف ندن هف ام خو برخستن نکن و افتش بوی هوای بمشه جبوی پیشا روزه ام دبین هم ام وی اوکی بشکنن وی سیستما کو لهمبر کده و همبر اوکی هاتیه مشاندن هم وی سیستمی بنشکاندن افزی تنه خوره خستن کرنه ده دربارسته به